Zimanzan û nivîskarên Kurd ên Bakurê Kurdistanê li Amedê dibêjin heke rastiyê de pêvajoyek çareseriyê li Tirkiyeyê dimeşe, çima zimanê Kurdî nabe zimanek perwerdehiyê û çima nabe zimanek fermî. Her wiha rexne li hejmara tayinkirina mamosteyên Kurdî digirin, lêkolîner dibêjin ziman xeta sor e bingeha çareseriyê ye. Devleta Tirk rastî ji vê alî de ker e. Naxwaze tu denga bivîze. Lê di aliyê dijî de mirev dibîne dibêjin pêvajoyek heye. Ev pêvajoyê wexta got mesela di mafê ziman de xwe nîşan nede. Mafê ziman nepejirîne, qebûl neke. Di perwerdê de ziman bikar neyne. Di gelek deverê de mafê ziman mesela dernexîne pêş. Ez nizanim wê çi pêvajo wê çi awa derbas bibe, wê çi astê de mesela bikaribe bersiva rojevê bide. Yani em heman wextê de mesela mamostê got hatine tayinkirin salê çend mamosta yani we goterî bi xêra bavê xwe dikin yani ne got mafike evan mamosta li dibistana xwendine perwerde bûne di alî ziman de xwe gihandine û li malê ne betalin yani gelek ji wana ya jî karê din dikin. Ev yani ji alîkî de îsraf e û ji alîkî de guneh e û ji alîkî de jî mesela em bêjin nêzîkbûna devletê bi zimanê Kurdî re û bi mamosta re nîşan didin. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Jaliyedin ve Serokomarê Demkiyê Sûriyeyê Ehmed Şara li ser Newroz nasname û zimanê Kurdî de biryarnameyekî imze kir. Li gorî vê biryarnameyê zimanê Kurdî wê wekî zimanên niştimanî bênas kirin. Ev yek jî di rojeva zimanzanên Kurd de ye. Lêkolînerên Kurd ên Bakur beyanname wekî dîrokî dibînin lê dibêjin wekî modela Tirkiyeyê nîşan dide. Ji bo destpêkê baş e lê têrê nake û samimî niye. İja mesela Suriye jî gavoka mezekin li Suriye ji ber ku piştî şerek tundiraw û hinek merc çêbûn Serokkomarê Sûriyeyê ku em bêjin wek deklarasyonekî ez bawerim tişkî belav kir lê di wê deklarasyonê da hinkî dişveyê Tirkiye sankî. Yani wek zimanê Kurdî wek zimanê Kurdî ji bo ku bibe zimanê perwerdeyê ya jî wek zimanê gel wek zimanê fermî wek mesela Başûrê Kurdistanê û Iraqê sankî ne di wê astê de ye ev ya jî cihê pirsê ye cihê nîqaşê ye yani di vî warî de xala bingehîn ji bo Kurda yani xala soran bibêjin ziman e. Hêjayê gotinî ku zimanê Kurdî li Tirkiyeyê de dibistanan de weka dersa bijarte heye. Li belê li gorî daxwaza zarokan pol nayên vekirin û mamoste nayên tayin kirin. Li gorî destpêka salê nêzîkî 20,000 zarok dersa bijarte bijartibû. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.